Belê me behsa di asta navneteweyî de nêzîkahiya girêdayî Rojavayê Kurdistanê kir ku her diçê berferehtir dibe, ev yek germtir dibe. Taybet jî me behsa helmeta piştevaniya projeyasaya piştevaniya Rojava Kurd kir ku jalî senatorê navdarê Amerîkê Lindsey Graham ve hatî destpêkirin û ev helmeta ku di sosyal medya de hatî destpêkirin kampanya îmzekirinê yek ji ê ku ev yek dest pê kirî birêz Cîhan Virifkî Şêwirmenda Konfederasyona Revenda Kurdî li Amerîka û Kanada ji bajarê Moorheadê Amerîkayê rastexwe li gel min e. Silav û rêz bo te birêz Cîhan. Birêz Cîhan destpêkê de dixwazim bizanibim ji xwe ev projeyasa ji alî birêz Graham ve hate destpêkirin We jî bi awayekî gelek professional we dest pê kir ku kampanyayekî îmzeyan bidin dest pê kirin. Tesîra vê kampanyaya îmzeyan çawa dibê birêz Birêvkî? Destpêkê silav bo te û bînerên te yên Kurdistan 24, silav bo Serok Barzanî, silav bo her çar parçên Kurdistanê. Ev e me dît ku geleka giring ez min dihî papêr bû efû me dît ku Lindsey Graham Îna xwe ku Save the Kurds Act min jî wekî afreteka Kurd, afretek Amerîkî min dît ku geleka giring e em jî bîne palpiştên wî ser vî babetî. Ez jî çûme ser websaytê change dot org daxwaza hindê kir ku xelkê dinyayê hemî Kurd û û heval û dostên Kurda hemî piştevanê vê petitionê bin ser babetê palpiştiya Lindsey Graham bû Save the Kurds Act. Birêz Cîhan tu dizanî duhî derdora 30,000 kesa îmze kiribû min bi xwe dît min bi xwe îmze kir. Niha yanî hîn 24 saet serve derbas nebûye. Hejmara kesên îmze kirî nêzîkî 150,000 kesa ye. Belkî zêdetir jî ji ber ku ez hatime nûçeyan nizanim belkî 150,000 derbas jî kiribe. Tesîra vê yekê çi ye? Çiqas piştgir zêde bin birêz Cîhan Birifkî tesîra wê li kongresê, li senatê zêdetir dibe. Tu çawa fikir dike? Belê, pa hindî pitir îmza hebin, hindî pitir piştevanî hebit, dê bo berpirsên Amerîka, hikûmeta Amerîka diyar bit ku xelk gelek yil gel vê biryarê û piştevanê vê biryarê ne. Her wasa jî Kurd pitir têne niyasîn. Çimkî Change dot org wekî reklameke jî ku li gelek malperên înternetê tête xwarê û xelk vê petişinê dibînin ser babetî dixînin me namek ya nivêsî ya taybet wekî xwe bo Serok Donald Trump min ya virê kirî bo Mark Rubio gelek piştevanên Kurd ku bihêne ser xet ser vî babetî Senator John Kennedy gelekên dî min yê dikirîne vê petişinê de ku daxwaza harîkariya wan a kirî piştevaniya wan bo vê çendê. Birêz Cîhan nuha birêz Lindsey Graham ku wekî piştgirek rêzdar ê doza Kurd tê naskirin, peywendiyên germ li gel cenabê serok, li gel cenabê serokê hikûmetê, li gel cenabê serokê herêmê hene. Yanî ev ev projeyasa amade kir. Li gora baweriya te gava ku ev projeyasa derbas bibe li Kongresê û Senatê jî, ev yek ji bo Kurda tê çi wateyê û ji bo ev dewletên ku nuha êrîşî Kurdan dikin birêz Cîhan? Ev di diyar kir bo cîhanê hemiyê ku Amerîka dostên Kurdan e, piştevanên Kurdan e û bi çi renga nabitin te'da li Kurda bihête kirinê û mafê wan bihête xwarinê. Yanî ku ev dê cidî hête Hikûmeta Amerîka ku dihête ser xet em piştevanên Kurd în û nabit Kurd bihêne êşandin çi renga û wextê ku bihêne êşandin ku wana dê eqûbêt xwe hebin evêt ku tesîrê digehîne Kurd û Kurdistanê. Piştgiriya Kurd di medya, taybetî di medya Amerîkî de çawa ye birêz Cîhan? Taybet jî ez bawer dikim duhî bû li Washington Post meqaleyeke, gotareke berfereh a Wezîrê Derve yê berê yê Amerîkayê ku ew jî dema Trump de Wezîrê Derve bû, birêz Mike Pompeo ya ku hatî weşandin, gelo di warê medya de, di warê raya giştî de nêzîkahiya beramber doza Kurd niha di çi astê de ye? Wekî ez bînim ku gelek Congress, Senators wekî ten behs kirî xwe Mark Rubio ew bi xwe jî John Kennedy gelek kindî ev ên Congress, Senate gelek piştevanên Kurd û Kurdistan e. Keyfa wan zor Kurda tê çinkî wan mafê însanetiyê yê parastî yanî hemî dîn gelek jîn bê ferq û cudahî berî çendekê ez xwe hatime Kurdistanê min teqrîben deh Amerîkî li gel xwe înan em hatîn Çavên wan gelek vebûn ser babetê Kurd û Kurdistanê keyfa wan zor hat. Çimkî em Kurd wekî mafê însanetiyê dizanîn û bo Amerîka û dewletê biyanî eve geleka giring e hebitin Middle East. Her li Middle East birêz Cîhan yanî nuha mesela Kurd wekî te kerem kirî yanî li ser erdê Nêzîkahiyekî empatî, dilovanî, ez ji te re bêjim pêkvejiyan, hemû pêkhate ku xwedî maf in. Di civata kurdî de wisa ye, herdem jî wisa bûye. Yanî ev yek li Amerîka di cîhana derve de tê zanîn û tê zanîn ku kurd hevalbendên rasteqîn ên demokrasiyê ne û cîhana rojava ne, Amerîka ne. Belê eve ya misûger e belê çunkî min bi xwe wextê min gotî min hindek Emerîkî îrane wêrê yanî wana got em Emerîkî viya bitin fêr fêr bibîn ji Kurda ku Kurd tiştekê gelek ciwan nîşa me da ku em hemî pêkve bijîn çunkî hîn dibînin Emerîka eve arîşeka gelek mezin e nûke pêkve jiyan gelek bi zehmet ketî ku li Emerîka bi xwe bi ca wan bi xwe digot eve ku viya bit em ji Kurda fêr bibîn ka dê çawa Mafê xelkê parêzîn û dê çawa pêk vejîn. Ez spasiya te dikim birêz Cîhan Birifkî, Şêwirmenda Konfederasyona Revenda Kurdî li Amerîka û Kanada ji Morhê de Amerîka mêvana me bûyî spas bo te.